Sereray mandûbûneka zêde lê Malbendê Nehê Dihok berdewam e li ser bangeşeya lîsta 104 û kandîdê jimare yek parêzgeha Dihokê bo hilbijartinên Parlemanê Iraqê. Bo vê meremê jî ewan qesta nav bajêrê Dihokê kir û çûne nav hawlatiyan. Di van çavpêkeftin û seredanan de zêdetir behs li programê lîsta 104 hate kirin û kandîdê wê li Dihokê bo xelkî dan niyasîn. Me ferz zanî wekû hemû cihê dîke, wekû hemî cihê dîke yê parêzgehê, me ferz zanî evro beyne di nav sîka Dihûkê de, bajêrê Dihûkê we digel kandîdê xwe Seyda Siwar jimare êk ser lîsta Komela Îslamî, serokê lîsta Komelê li parêzgeha Dihûkê bo hindêke pitir xwe bideyne nasîn. و bernameyê lîsta 104 bideyne nasîn و her wesa ev kerestêt bangeşa Seyda Siwarî belav keyn nav xelkê xwe yê xweştivî. Hewlatiyên Dihokê jî dixwazin ew nînerên têne hilbijartin kesên miletperwer û dîndar bin, hevşêwê kandîdên Komela Îslamî ku pênasa rewişt û destpakî û xemxoriyê ne. Ew kandîdê xelk hilbijêrît, ewlan lazim e însanekî kurdperwer bît. Neteweyî bît û şareza bît yanî şahada xwe der her tiştekî da û ji hîzbeka wesa bît ku mirov zanît xizmeta vî miletiya kirî û dîrokeka paqij heye û xiyanet nekiriye. Em daxwazê ji xelkê xwe dikin dengê xwe bidine mirovê camêr yê di nivêşke yê di bisilman yê di xêra xêra xelkê xwe bivên. Mirovê camêr bila mirovê camêr hilbijêrin ev ê di nivêşke xizmeta cama dikin. Dibêjime hawelatiyê xelkê Duhokê jî dengê xwe bidin lêsta 104, lêsta 104 hejî hindiye û em ê li Duhokê ne taybet em dixwazin ji xelkê dengê xwe bidin Seyda Siwar jimare yek kandîda Komela Îslamî. Serokê lîsta 104 li Duhokê jî xwe bi xizmetkarê xelkî dizanît nek berovajî û dibêjît pere kursîk ji pêxemet destveynana mafên hejaran bihête bikarînan û lewma ew qesta nav xelkî dikin da xelk Komela Îslamî biniyasît. Çunke her kesekê Komela Îslamî biniyasît ew dê deng û bariyê pê den. Em gelek gelek geş bîn elhemdulillah înşeallah çunku roj bo rojê riyê spiyê Komela Îslamiyê bi xelkê diyar dibîtin çunku her kesekê Komela Îslamî niyasî bîtin we'dê dê ku dengê xwe dide Komela Îslamî ewê dengê xwe yanî nedide Komela Îslamî ez bawer dim ew Komela Îslamî neniyasî ye çunku me me ya hemû gava me muhawelekî em bibîne xizmetkarê xelkî wekî hindekanîne xelkî bikîne xizmetkarê xwe. Belku evê kursî ku em dest xwe vetînin em xizmeta feqîr û jara xelkî û miletê xwe de kar tînin. Piştî çendîn demjimêran seredanan bo nav texên cuda yên xelkî û bazarî, çalakiya xwe bi rengekî bi dumahî kîna ku nîşanên xweşhaliyê û baweriyê pê ve diyar bûn. Ecwayê te evrûke û cewê evrûke em nav xelkê de hatî û çûy û rapirsiya me digel xelkê û ew çapêkeftina me digel xelkê kirî û danûstandina me digel xelkê di nav bajêrê Duhokê de Li dîv ser vî esasî û ser vî şêweyê bît ça ka çawa wan pêşwaziya me kir û îstîqbala me ke bi rengekî rehabe sedr û bi wecihekî beşoş em destxweşiyê lê dikeyn. Bawer bike pêşwaziyeka germ li me hate kirin û înşallah ev lîste dê ya serkeftî bît bi taybet li Duhokê. Wisa tîmên bangeşa hilbijartinan bo serêxistina lîsta Komela Îslamî ya 104 li Duhokê berdewamiyê didene karê xwe. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.